بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة التوحيد والدين. بینەرێت ڕێزدار سڵاڤێت خوداێ مەزن و دلۆڤان سەر هەوە بن. ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و بەرەکەت بن، پڕ خێر و خۆشی بن. ئەز بەختەوەرم کو ل ڤی شاشەێ جوان و ڕەنگین، ل شاشەیا کەناڵێ ئاسمانیێ پەیام، ل خەلەکەکا نوی ژ بەرنامێ هەوە بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام جارەکا دیتر گهشتینە فێک. بینەرن خۆشتڤی. ئەڤرۆ ژی وەکی خەلەکێن بوری. هەر ئەمێ دگەل هەڤاڵێ خۆشتڤیێ پێغەمبەری سڵاڤێت خودە ل سەر پێغەمبەری بن ئەدگەل وی سەحابەێ ڕێزدار ئەبو بەکری سدیق خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن ئەڤرۆ خەلەکە هەفتەیە ئەم دگەل ئەبو بەکری دا. گەلەک جارا ول خەلەکێن بوری ژی مەیە گۆتی. مەدرەسە ئەبو بەکری مەدرەسەیەک گەلەک گەلەک مەزنە. بڕاستی هەندی ئەم ال دیوانە ئەبو بەکری ڕینینە خارێ و هەندی ئەم ال ڤێ مەدرەسێ ڕینینە خارێ و بخوینین بڕاستی بدماهیک نایەتن پەند و شیرەتێت وی و ژیانا وی و حەیاتا وی. ئەڤرۆکە ت خەلەکا ئەڤرۆدا بینەرێت خۆشتڤی. ئەمێ دگەل ئەبو بەکری خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن و دگەل دا نها دەم دەمێ وەفاتا پێغەمبەریە سڵاڤت خودێ لسەر بن. تخەلەکن بوری دا ئەم دگەل ئەبو بەکری بوین دەماکو پێغەمبەر ادگەل پێغەمبەری دەماکو شنیکا وەحی بۆ هاتی و وەختێ ئەبو بەکر بسڕمان بوی وەختێ ئیسرا و میعراجا مەوقفێ ئەبو بەکری چ بوو هەلوێستێ وی چ بوو و دگەل هیجرەتێ دا دەماکو هیجرەت کری نها دەم هاتە سەر هەندێ نها دەمێ وەفاتا پێغەمبەریە سڵاڤێت خودێ لسەر پێغەمبەری بن. پێغەمبەر دێ مریتن و دێ چتە بەر دلۆڤانیا خودێ و ئەبو بەکر ئەوە ئەوێ کو هەند حەش پێغەمبەریت کەتن سڵاڤت خودێ لسەر بن. یەعنی ژیانا ئەبو بەکری حەیاتا وی بێی پێغەمبەری سڵاڤت خودێ لسەر بن دەقیقەکێ بێی وی نەبوو بەردەوامێت گەل وی دا هەندە هەڤاڵەکێ خۆشتڤی هەندە حەش پێغەمبەریت کەتن مە الخەلەکێن بوری دا دەما کو بەحسێ هیجرەتا پێغەمبەری کری و ئەبو بەکر دگەل وی دا مە گۆت ئەبو بەکری وەختێ پێغەمبەری گۆتێ ئەم دێ هجرەتێ کەین و تو دێ ادگەل مە داوێ دڤێ هجرەتێ مە گۆت قەومیەتا خۆ و عەشیرەتا خۆ و ماڵا خۆ و عەیالێ خۆ و نەفسا خۆ ژی مە گۆت هەمی تشت الخۆشیا هەندێ ژبیر کرن چونکی ادگەل پێغەمبەری دا مە گۆت مە گۆتی بینەرێت ڕێزدار یەعنی دەما کو پێغەمبەری گۆتێ دێ تو دگەل مە دابی یەعنی یە بەرهەڤ بۆ هەمی تشتەکی دانێتن ما سەد هێشتر نەهات بوونە تەرخان کرن هەر کەسەک سەرێ وانە سەرێ ئەبوبەکری ئان سەرێ پێغەمبەری سڵاڤت خوی لسەر بن یەعنی هەکەر کەسەک بساخی بۆ وانە بینیتن ئان ژی بمری یەعنی هەر ئێکیچ وانە سەد هێشتر یەعنی ئەڤە پڕاستی خۆ گۆری کرنەکا مەزنە یەعنی هەندە ڤیانە ئەبوبەکری بۆ پێغەمبەری سڵاڤت خودێ لسەر بن یێ زێدە بوو. تا بزانین ئەڤرۆکە دەماکو ئەف خۆشتڤیێ وی ئەف کەسێکو ئەو هەندە حەژێت کەتن نها دێچتە بەر دلۆڤانیا خودێ مەوقفێ ئەبوبەکریێ چەوایە. جارەک دا ئەم ئدگەل کچاوی بین عائشە هەڤژینا پێغەمبەری سڵاڤت خودێ لسەر بن و کچا ئەبوبەکرێ سدیق ئەو بۆ مە ڤەدگێڕیتن عائشە دبێژیتن دەماکو پێغەمبەر سڵاڤت خودێ لسەر بن هەر جارەکا دەف حوجرا من ئانکو دەف ژۆرا وێ دبێژتن هەکەر لوێرێ چووبایە دبێژتن عائشە ئیلا دا خفتنەکێ دگەل مکەتن دا سڵاڤ کەتە من شنیکا دا چتە مزگەفتێ. Bes bêjî yanî vêca dibêjtin wextê wê yanî pêxemberî silavet Xwedê li ser bin axiftinek kiribaye û yanî bi silavek li min kiriba axiftineka xweş dikir bêjtin çavêt min pê rohind bin. Bes dibêjît wê rojê yanî rojek hat pêxember silavet Xwedê li ser bin çi axiftin nekirin û êkser ço mizgeftê û wêrê radbûrî. Bêjîtin îna yanî piçekê Ez yanî dilê min teng bû, bo min nexweş bû. Ez rabûm min tiştek yanî pateyek an jî tiştek bêjtin min îna patek îna min li serê xwe girê da û yanî û ez nivistim. Ser cihê xwe dibêjtin ez ketim û nivistim. Bêjî pêxember silavê Xwedê li ser bin îna li wêrê rabûrî. Gote min, Malekî, te xêr e ya Aîşe, bo yanî te serê xwe wisa girê daye û tu wisa nivistî. Dibêjtin min gotê re'sî, serê min yê tê şîtin. Îna Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin gotî, Bel ena wa re'se ena ellezî eştekî re'sî. Gotî belkî ez, ez dê bêjim ey serê min, çend serê min tê şîtin û ez im ku şikayeta halê xwe dikim li ber ser êşana xwe û serê min gelek tê şîtin. Aîşa dibêjîtin dema ku Cibrîl eleyhîsselam gote pêxemberî yanî ev deng û base gihandê ku dê ew li vê dinyayê bar ketin û dê çite ber dilovaniya Xwedê Teala dibêjîtin Ebû Bekir pêxember silavet Xwedê li ser bin yanî çend rojek pê çûn piştî hengê dibêje rojekê çar nefera pêxember gir bû îna def min dibêjitin îna pêxemberî gote min ya Aîşe ersîlî île nuswe gotî firêke dîv hevjînêt min yê dîtir pêxember silavet Xwedê li ser bin wî wextî bêjin çend jineke dî hebûn neh jin bûn gotî firêke dîv wana bila bêne vêrê kom bibin îna Bêjîtin hemî kom bûn hatine wêrê, îna pêxemberî silavet Xwedê li ser bin gote wana, gotî, Ez neşêm niha yanî her şev li dev hewe êk yanî êkê bim, çunkî bi rastî bînerêt rêzdar sehkenê pêxemberê Xwedê silavet Xwedê li ser bin yanî niya yad nesaxiya mirinê ra nesaxiyê gelek gelek yê lê zêde kirî hêşta pêxemberî divêtin edaletê bi cih bînîtin her şev Çîte dev jinkekê. Belê hin dî nesaxî hin nexweşî bo înay gote wana gotî ez neşêm bi rastî yanî hind hatûçoyê bikem yanî hinde her şev biçime wê malê wê malê yanî bigeriyem ev geriyane bo min ya nexweş e yanî lazim bû çar zelama gir baye û û pêxember silav xwe ser bin yanî îna ba û bir ba gotî eve bo min ya zehmet e. Û ez neşêm, min divêtin ez li mala Aîşayê bim, Xwedê Teala jê razî bîtin. Yanî yanî bînerêt rêzdar. Aha li vê re jî Pêxemberî silav li ser bin vê dersê nîşa me didetin. Bi taybetî bo wan mirova ew ê ku yanî meselen du jin heyn. Lazim e vê gelek hişyar bin. Yanî edaletê navbeyna jinka de bikin. Pêxemberî li vê rê pisyara wan a kir. Yanî heger ew razî nebûbana Pêxember silav li xwe ser bin mecbûr bû da çîte yanî def hemyan û her şev de li def êkê mînêtin. Îna wana hemya got belê tu li mala wê be û li wê rê bimîne. Bêjtin min dît pêxember silav li xwe li ser bin ser û çavêt wî xuh dabû û sor bûbû yanî hin taya wî ya giran bû hin taya wî ya bi şidet bû. Dibêjtin min berî hingê jî bi rastî çi cara mirovêt mirî nedîtbûn. Bêjî pêxemberî silav xwe li ser bin gote min min rîn yanî min dana erdî min bilind ke da ez rîn me xarê. Dibêjtin min çokê xwe dana pişt pişta pêxemberî silav xwe li ser bin û pêxember rînişt û dibêjtin min her du destêt xwe danane ser pêxemberî. Bêjî pêxemberî serê xwe wisa ba da gotî ya ji min were Bêje min destê xwe bilind kir ser milêt wî yanî ya ya ji min were ewî divêtin yanî serê xwe bigeynî te serê min bêjtin li wî demî hendek çipke çipka çipkeka avê ya ya tazî li devî hate xarê û kete ser sîngê min pêxember silav xwe ser bi Aîşe ve we dibêjî bêjî li devê pêxemberî hat û kete ser sîngê min ew çipkeka avê ya tazî û dibêjîtin û wisa xar bû pêxember silav xwe ser bi kete ser cihê xwe Û dibêjtin min jî cilkek bi ser wî da da, dibêjîtin min bi rastî çi cara mirovê mirî nedîtbûn. Li vî haletî. Aîşa dibêjîtin, bêjî Umer hat, dibêjtin hate mal, hate wêrê û Muxeyre kurê Şu'be jî yê digel de. Bêjtin wan daxwaz kir ku bêne jorê, bêjî min jî rêka wan kir ku bêne jor, bêne dev pêxemberî. Dibêjtin îna Umerî got, gotî ya Aîşe xêr e pêxemberî silav xwe ser bin çi ye? Bêjî min gotê wela ev e teqrîben saetek tê heye, pêxember ji hişê xwe çûye, hay ji xwe nemaye. Pêxember silav xwe ser min gotî yanî piçek mudeteke hay ji xwe nemaye. Îna bêjîtin Aîşa dibêjîtin bêjî min gote Aîşa dibêjîtin bêjî li wî demî Umer hat ev patel ser serê ser serê pêxemberî silav xwe ser bin la da bêjî wextê la day îna gotî Wa xemma inne hâzâ lehuvel xem, gotî wextê seh kirê gotî ey xema min eve çi xemeka mezin e bi rastî eve xem e, bêjî piştî yengê bi ser serê wî da da û çi axiftin nekirin. Muxeyre jî her neaxift bêjtin heta li dergehî çûyne ji derve. Bêjî wextê li dergehî çû der û Muxeyrey kire hewar gotî pêxember silavê xwe ser bin yê çûye ber dilovaniya Xwedê û pêxember yê mirî. Bêjtin îna Umerî gotê, Kezebte ma mate Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem we la yemûtu heta ye'muru bi qîtalil munafiqîn. Gotî tu direwa dikey haşa û Pêxember sallallahu aleyhî we sellem bin nemiriye û namirîtin heta dê emir emrî ketin bi kuştina munafiqan. El vî demî Ebû Bekir Xwedê Teala jê razî bitin ew jî têtin. Têtin dibêjtin xêr e pêxemberî silav xwe li ser bin, bêjî min gotê ev e teqrîben saeteke ay ji xwe nemaye, bêjî ew jî berê xwe da ser û çavê pêxemberî, îna maçek li nav çavê pêxemberî kir silav xwe li ser bin, piştî hingê gotê wa nebîya ey pêxemberê Xwedê, wa sefîya ey mirovê hilbijartî, wa xelîla ey xoştiviyê min û dibêjtin piştî hingê bi ser serê wî da da û hate derve. Gote xelkî, gotî hewe êk ji hewe heqek ser pêxemberî heye, hemiya got nexêr me çi heq li ser pêxemberî nîne, silavit Xwedê li ser bin. Îna Ebû Bekrî gotî, li vî demî Ebû Bekrî got, Men kane ye'budullahe fe innellahe heyyun la yemût. Her kesek îbadetê Xwedê Teala diketin, Xwedê Teala nemiriye û herê sax e. We men kane ye'budu Muhammeden fe inne Muhammeden qed mat. Û her çiyê îbadetê Muhemmedî dikir û û taet û îbadetê wî bi tenê bo Muhemmedî bû, ev e Muhemmed mir. Îzen heke îbadetê hewe bo bo pêxe bo Xwedê Teala ye, Xwedê Teala namirîtin û her yê sax e û her demînîtin sax. Belê ew ê îbadetê Muhemmedî dikir û ji ber wî bisurman bûbû îbadetê Xwedê dikir, ev e Muhemmed mir. Îna dibêjîtin li vê rê Umerî got, Ya Eba Bekir, ev e di Quranê de heye? Gotî, Belê. Îna Ebû Bekirî gotî, Ev e Ebû Umerî got, Ev e Ebû Bekir e. Ev e hevalê pêxemberî ye li şikeftê, wextê hîcretê, wextê mişextbûnê. Gotê, û ev e neferê duê ye ku ku digel pê yanî ev e pêxember û û ew bûn bi tenê li hîcretê, Thaniye thneyni iz huma fil gar, gotê, gote xelkî mubayea Ebû Bekirî bikin û û ehd û peymana bidene wî li ser vî dîney û ewî bikene xelîfê xwe bi rastî çunkî ew hevalekê dirustahî yê pêxemberî bû silavê Xwedê li ser bin. Belê bînerê rêzdar. Li vêrê em bi kurtî çunkî derfet hind nîne em li ser vê rawestîn û bi dirêjî vê çîrokê behs kein. Bes ders û îbretê di giring li vêrê eve ne. Îbn Receb dibêjîtin, dibêjîtin wextê pêxemberî silavê Xwedê li ser bin çûye ber dilovaniya Xwedê dibêjtin bisurman hemî halê bisurmana têk çû. Yanî wez'ekê bi rastî nexweş bû, bêjî hindek ji wana her Êkcar têk çûn yanî wez'ê wan e bi diristahî yanî nexweşiyek bi serê wan e dahat û hendekî ji wan e hema keftin û nerabûne ve û hendekî dîtir dibêjtin devê wan e hate girêdan ezmanê wan e hate girêdan neşiyan baxivin ji ber vê musîbeta mezin û hendekê ji wa jî Yanî ev ev çende red kir ku ku bêjin pêxember yê mirî. Yanî gelek ji wan digotî nexêr. Pêxember nemiriye û ev axiftina he wenîne wekî Umerî, Xwedê Teala jê razî bin digotî, Her kesek bêjtin pêxember yê mirî dê vî şîrî li ser li serê wî dem û dê li milê wî dem û pêxember ne nemiriye û dê dê êtin careka dîtir dê zivrîtin û dê van new'e minafiqa dest û pêyê wana birîtin. Dê niha ên behsê behs kin înşeallah. Yanî ev mewqife bi serê bisurmana hat. Qurtubî dibêjîtin yanî derbarê vê vê nexweşiya mezin dibêjtin pirastî mezintirîn nexweşî ku bi serê bisurmana hat bîtin ev e. Çunkî pêxember silav li ser bin dibêjtin Îze esabe ehed ehedukum musîbeten felyezkur musabehu bî Bêje heker êk ji hewe musîbetek bi serê wî hat bila hizra xwe li musîbeta min biketin fe innehu e'zemul mesaîb çûna min û mirina min ji hemiya mezintir e. Bi rastî jî ev e heqîqet e wisa ye. Çunkî heta roja qiyametê careka dîtir wehî bo erdî nazivrîtin ji esmanî ku yanî îtîsalat navbeyna erdî û esmanî bi dîmahîk at. Wehî dîmahîk hat çi pêxemberê dîtir nayên pêxemberatî timam bû pêxemberîniya me û rîdde piştî wefata pêxemberî Hendek yanî xelk careka dîtir murted bû. Hendek xelk kafir bûn yanî ew ê bisilman bûn careka dîtir kafir bûn. Bi rastî ev e yanî musîbeteka mezin bû. Îbn Îshaq dibêjîtin dibêjtin dema ku bisilman yanî pêxember silav li ser bî mirî dibêjtin Musîbeteka mezin bi serê bisurmana hat û ereb ji îslamê careka dîtir murted bûn, pişta xwe da îslamê û cî û feleş jî dilê wan a gelek pê xweş bû bi mirina pêxemberî silavet Xwedê li ser bin û nîfaq jî careka dîtir peyda bû û bisurman wekî parçekê heywanî lê hatibûn ku li şeveka zivistanê ya tezî de bê şivan bimînin û her êkî bi erdekî de yanî wer bibîtin û kes nezanîtin yanî dê dê berevkî veçîtin. Aha halê bisulmana li vêrê gelek nexweş bû. Vêca Qadî Ebû Bekir dibêjîtin halê xelkî gelek têk çû. Elî, Îmamê Elî dibêjtin li malê li mala Fatîmayê xwe veşartibû. Usman, Îmam Usman dibêjtin bêdem bêdev û ezman keftibû û ezmanê wî hatibû girêdan. Umerê kurê Xetabî digotî her kesek dibêjîtin Yê mirî ez qebîl nakim yanî pêxember silavên xwe li ser bin. Dibêjtin belê li wî wextî wextê Ebû Bekirî ev çende zanî dibêjtin li Sunehê ku mala wî li wêrê bû dibêjtin siyarî hespê xwe bû hate wêrê. Gel kesê neaxift îna çû jora Aîşayê berê xwe dayê berê xwe da pêxemberî piştî hingê digel Ebû Bek Ebû Bekir digel Umerî tête der. Wextê hate der Ebû Umer yanî taxift û gotî her kesekî we bêjtin dê dê şîrî li ser li milê wî dem. Îna Ebû Bekirî gotî rîna xarê ya Umer û Ebû Bekir Xwedê Teala jê razî bîtin îna xutbek xand û gotî Men kane ya'budu Muhammeden fe inne Muhammeden qed mat û piştî engê gotî we ma Muhammedun illa rasulun qed xelet min qeblihi rusul efe in mate û qutile inqelebtum ala a'qabikum Ve men yenqelib ala aqibeyhi felen yedurrallaha şey'a ve seyeczillahu şakirîn Ev ayete xan. Bi vê ayetê bi vê ayetê bînerêt rêzdar bi rastî yanî delîlekê bi hêz bû ku Ebû Bekirî îna û qenaeta hemiya hat û Ebû Bekir Xwedê Teala jê razî bîtin. Qurtubî dibêjîtin bi rastî ev ayete delîlê xîret û zîrekî û şehameta Ebû Bekir ye. Li vî wextî çunkî ev xîret û zîrekî evê wextê mirov li wextê tengaviya bişêtin yanî bi ser xwe de yanî ecizbûna xwe yanî museyter bibîtin bi ser xwe de. Li vêrê Ebû Bekir şiya museyter bibîtin heker na kî hebû Ebû Bekirî Xwedê Teala jê razî bîtin, hindî wî heş pêxemberî dikir, kî hebû hindî wî heş pêxemberî biketin, Xwedê Teala jê razî bîtin. Ev Ebû Bekir li hîcretê yê dikete girî bo pêxemberî, li weda'ê yê dikete girî, belê li vêrê nakete girî Ebû Bekir, belkî wekî çiyayekî dê rawestîtin da bi surmana derbas ketin. Bi rastî jiyana wî hemî îbret e, jiyana wî Zelameke mezin e. Bi kurtî em dê bes vê bêjin çunkî wext dîmahî kat birat kontrolî îşaretê dene me zêdetir neşeyn wext derfetî nade te me li vêrê dê rawestîn heta xeleka bêt mînin xêr û xweşiyê de. Xudaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.